Ew qeşmirê dev bixwîne, qanûnê pêş û paş dixwîne, da ku pê te bixapîne, bêbextekî dil bikîne. Ew bi hukmê Qur'anê ne bawer e, lewra Muhemed jê re ne rêber e. Hakimê hukmê taxût û beşer e, îman ji qirika wî berjorder e. Mezhebê wî wekî çerxûber e, îmana wî ne rast e tevlihev e, di nav şirk û kufrê de her rû were, heya ruh ji gewriyê were dere. Bi gotinê xwe gelekî canbaz e, dilreşekî genî pir xêr nexwaz e, di kar û emelên xwe de fêlbaz e, gelekî pintî ye wek seyê beraz e. Doz û tirsa wan neyaran tim ez im, wekî dirrik û gezo tim bi gez im, di war û welatê xwe de bi lez im, ji dostan re wekî baxçê bi rez im. Em miletekî bi esl û binyad in, mil bidin hev em piştê lê badin, bila tim ji vê hêzê xiberdin, divê avê li devê xwe werdin. Bindestî û serhevdetî tim para te be, şer û cengên dujmin tim li welatê te be, hilweşandin û hejarî tim para te be, her tim li war û welatê xwe ne ewle be. Ew fikr û zikrên navê te tê de tune be. Li ser çi nav û nîşanê dibe bila be, bi navê dîn û îmanê pê bawer nebe. Ew ji dil neresin dirê wîn û kezab e. Xwedê xaliq û îlahê her kesa ye. Her kes li ber qanûna wî misêwa ye. Hişê xwe veke dîn tenê yê Xweda ye. Qanûna wî hîn be nebe geda ye.